Diçin bajarê Kobanê, Mistefa Ebbas yek ji endamê wê malbatê ya ku PYD êrîş li ser kirî bi me re dem baş. Dem baş. Belê, çîroka girtina PYD'ê li ser mala we çi ye? Belê, ji bo temaşanê hêza û ji bo ser dildana we ez dibêjim pêşî de endamê eseyîşên ku êrîşî ser mala me kiribûn ew ji bo gotibûn ew tiştê ku mala we de hemû tiştê dizînê bûn. Belê hevalê ca ew tiştê ku hatinî mala me ku ew êrîşî ser me kirin ew îhanekî gelekî mezin bû û heta ana jî em gelek serokên partiyan eseyîşê em ji wan dibêjin bên tehqîqê bikin hege ku ev tiştana ev tiştê dizîne ew tiştê mala me ne. Belê hevalê ca ew ev çar roj ev mesele çêbûye ev mesele heta ana tij lijnakî tehqîqê û tij lijnakî ji endamê eseyîşê nehatine mala me ew îtîhamî me Bi em diziyê dikin ew hema ev tiştê wilo dibêjin ev gelekî derew in. Mala me malekî bêrlî ye, mala me li gundê jê dibêjin gundê Cibil Ferec bi xerbî Kobanê dikeve. Hemû Kobanî me nas dikin em malek gelekî welatparêz in, em malek yanî gelekî em hetanî bi şerê DAIŞ re em bêjin em ti carî di xeta pêşî de li xendeqa derneketin û ev piştî vî tiştî jî hemû tiştê ku Qirêj û derew tînin ser mala me eno ku em diziya malên gundiyê ereba dikin. Ev tiştekî gelekî em şermezar dikin, gelekî derew e. Ê di dî ez karim bêjim, piştî ku hatin mala me gotibûn dayika min, dayika min ne li malê bû, pîreka min em bêjin, pîreka min piştî ne li malê bû, ez ew tenê li malê bû, ez ne li malê bûm, hatibûn zor da qapî vekirin li ser pîreka min. Piştî zor da qapî vekirin gotibû tu nikarî cem qanûna me bisekinî. Em şervanên esayîşê ne, divê çê nabe miletê me li pêşiya me bisekinê. Belê, pîreka min jê re gotibû dayika şehîd, ez dixwazim navê wê bînim ziman. Dayika şehîd Kendal Cibil Ferec e, te nas kir? Piştî ku gotibûn tu nikarî pêşiya me bisekinî, dayika şehîd Kendal ji wan re gotibû, gotibû ez karim pêşiya we bisekinim, ji ber ku destûr ji we re tune hûn têkevin mala min de. Ew em bêjin. Em dixwazin bi nêz bikin jî başqanê serokê esayîşa ku bi wan re hatibû navê wî heval Çiya bû jê re dibêjin. Ew tê naskirin li gundê Derbazinê li ser merkeza esayîşê dimîne. Digot em ê zor da têkevin mala te. Dayika Kendal jê re gotibû tu hûn nikaribû zor da têkevin. Piştî ku wilo gotin hîcar endamê esayîşê jê re emir dabû gotibû tu karî lê bidê jî. Piştî wê jî li heta yê li dayika min jî hat li dayika Kendal jî hate dayîn û lê xistin jî. Me dîsa jî me got xemnake ev tiştekî welatparêz e belkî yaxlişî ne hebin. Heman ev yaxlişiyê em bêjin endamê Esayîşê ne rojek tenê wilo çêdibe ev hemû dera çêdibe. Em bêjin li Qamişlo, li Serê Kaniyê, li Girê Spî, li Efrînê hemû tiştê wilo tên kirin. Êrîşî ser mala dikin, xiradê wan dibin, dibêjin hemû xiradê we xiradê dizînê ne, ew dibe hûn têkevin mehkemê de. Em çûne mehkemê çar cara. Em piştî çûne mehkemê jî em dibêjin şîkawet bikin. Em dixwazin mehkemekê ji bo vê heqî vekin. Bû pênc roj bûne em gelek telefon jî me dane ser riya telefonê de em wan re dixebitin. Gelek ti carî telefonê ti cewaba heqîqê tune ye. Belê wek te diyar kir hûn jî malbateke alîgirên PYD'ê ne. Tê zanîn li hemû deverên Rojavayê Kurdistanê PYD êrîşî malê kesên ne alîgirên wan dikin. Çima ev yek çêbû? Tu çi dibêjî li ser vê yekê? Ji ber ku em emaneta di Kobanê de em bêjin illem jî piştî ev şera DAIŞ ku dihatî ser Kobanê ê herî giran em na Kobanê nema wek berê ji ber ku ê hane ku şervanê di esayîşê de em nabêjin gişî ha em nabêjin gişî hema gelek şervanê di esayîşê de ew ber xwe ew karê dizînê dikin ew dixwazin wî karê dizînê li ser xwe biqulibîn ino ku milet vî karî dike ne em vî karî dikin. Ji ber ku ew karê dizînê dikin em bêjin hevalek çi ye gelek heval wî nas dikin gelek gundî wî nas dikin ew vî karî dimeşîne ew malên ereba didize hema dixwaze têxê histiyê gundiyê ku li wê derê dimînin te nas kir ji bo ku ew nikare ino ku Bin wî bayî derkeve gelek şekewa cêre tên dibê ku ez. Nexwe wek tu dibêjî diziya malan bi rastî çêdibê ya malên ereba. Ji aliyê hin kesên di esayîşê de. Kesê esayîşê destê wan gelek a çêdibê. Heta ana em dixwazin em hêvî dikin em hêvî dikin serokê partiyên Kobanê ew serokê partiyên esayîşê bên mala min û tehqîqa vî tiştî bikin. Ez hîrê pênc roj in me şîkawe dayî mehkemê heta ana kesek nehatî li mala min û negot tê te çima wilo bê û çima wilo nebê. Ê didiya. Hûn dayikê şehîda dixin, hûn dayika şehîda xist, we lê xist, we zor de ji malê derxist û hîna heta ana ji bo vî tiştî jî ti mehkeme nehatin vekirin, ti kes sûcdar nebûye. Ji ber ku çi ew dixwazin in ku ser vê meselê dereng bikevê û bo vê meselê ser wê bê girtin, piştî mehkê didiya ku bên bê wela hev hevalê hêja qusirê nenirin, ev tiştekî wilo yaxlişî çêbû di dest şervanê me. Hema ê bêjim ji we re hevalê çiya Ew ne şervanekî biçûk e, ev gelekî mezin e, ev 22 salê wî ji bo alîkariya welat dike, ew vî tiştî de gelekî zanê baş dişixule. Hema hîro jî ji bo ku bêje ino ku ev unsurekî biçûk e, ev yaxlişî pê re derketiye. Heman yaxlişî pê re derketî xem nake. Ez çûme merkeza eseyîşê li gundê Derbazanê ez tehdîd kirime bi sîlehê. Dibê ya ez ê te bikujim ya hema tê Ştaxalekî ser telefonê ew tij keskî re ya ser whatsabê em bêjin, divê ku tu heger va tişta ku bela bikî em ê te tehdîdî kuştinê jî bikin heya em kanin. Belê niha tu mer diaxive û tu li ser bûyerê diaxivê tu natirsê tiştekî dîsanê ji te û malbata te bikin? Ji ber ku ez zanim vî tiştî nema karim bikin, ji ber ku alem hemû zane ino ku ev tiştê ku esayîşê li rojavayê Kobanê pêk winî hatin gelekî yalişî kirin. Ji ber ku ne ez mala min tenê ez bêjim hemanî tehdîdî çûn ser mala em bêjin gundê Cibnê jî çûn, gundê Xerab Eto jî çûne wê de. Hemanî ew wê de demê ku ew na li mal bûn nikaribû tiştek bikirina. Hema ez pîreka pîreka min tenê li mal dima. Ji ber ku ew kete fersendê em jê re bêjin, karibû zor bibirina ser, zor da qapî vekirina şikênandibûna. Qapiyê me sê qapiyê me şikênandibûn. Qapî bi wan re nehatibû şikênandin, pê ereba girêdan kişandin. Em ji wan re dixwazin vî tiştî bêjin. Birêz Mustafa, ziyanên mal mala gol mala te çêbûn ta çi astê ne ziyanên mala te? Ziyana malê min Çi tişt birine, çi tişt şikenandine? Belê ez karim vî tiştî bibêjim, vî tiştî tenê dibêjim, ji bo ku mala min tiştek tê de nemayî, hemû tişt rakirin birin. Tiştê ku mayî jî ew hemû şikênandin, ew dixwazin dixwazin bê jî cem mala min tehqîqê jî bikin û fotrafên wan jî bikişînin bela bikin. Ez karim vî tiştî jî bidim we yanî gost bi we re pareve bikim. Hemanî tiştê di mala min de mayî hemû jî şikênandine. Ê ku nebirinî hemû jî şikênandine. Belê daxwaza te çi ye Mistefa? Daxwaza min tek ez dixwazim meselen tiştê ku li Rojava pêk tê em dixwazin dubare nekê hew. Em dixwazin welatekî me wek welatê alemê çêbê hemanî xayîn tê de tune be ji ber ku hevalê me yê esayîşê de hemû ew bi xwe dizin ew bi xwe dizin hema dixwazin têxin histiyê gundiya û histiyê wek em bêjin malek feqîr malek kesî wî tune malek Em bêjin te çawa meselen tiştekî nikarê yanî ew bike meselen dest wî derkeve. Em demê diçin mehkema jî me tehdîd dikin bi sîlehê dibê tu ji vê vê mehkemê tu nema tê vê mehkemê. Tu bixwazî ciyê te li Kobanê tune ye. Birêz Mustafa Abbas ji Kobanê yek ji endamê wê malbata ku PYD'ê êrîş li ser kiribû gelek spas ji bo tevlîbûna te.